Bi navê Yezdanê Dilovan û Dilovîn gelo îro em ê hinkî ji hevalê dostê xwe re behsa jiyana zembîlfiroş bikin ku zembîlfiroş xelkê ku ye, kurêkê ye, ji kê derê rabûye, ev olaya wî, ev evîndariya wî Gulxatûnê, ev çîroka wan li kîjan bajarê, li kîjan herêmê çêbûye, em dixwazin bi îzna Xuda em ê ji we re ji serî heta binî bêjin feqet em ê kinayî bêjin çunkî bi dirêjî nakeve telefonê me hinek jî bestê Gulxatûn û zembîlfiroş ku davê jine ser hevdû em ê ji we re bêjin. Zembîlfiroş destan û çîroka zembîlfiroş ji ewel da bi şaşîtî hatiye gotin, çîroka wan bi devkî hatiye gotin. Bêguman pirê çîrokan şaşîtî tê de hene. Lê nivîsandin ji sedî not rast in. Tiştê ku bi devkî şaşîtî çê dibe, tiştê ku kîtav be, kêm şaşîtî tê de çê dibe. Feqet belê gelek xelkê li ser dîroka zembîlfiroş û heyata wî tişta gotine ji deva ji xwe re hildane, ji kitêvê navêjin. Belê em ê jî ji kitêvê bêjin. Gelo kîjan alim behsa zembîlfiroş û Gulxatûnê dike? Yek Feqî Teyran di Domelayê Batê ku xelkê xwe yê Mewlûda Kurdî ewel wî derxistiye, Muradxanê Bazîdî û Şêh Ehmedê Xanê. Ev her çar behsa çîroka zembîlfiroş û Gulxatûnê dikin. Ka em binêrin zembîlfiroş di kîjan salê da û çîroka wan çêbûye? Û navê wî eslî û navê bavê wî çi ye û ji kîjan herêmê da ye? Di dewra kê da jiyaye? Zembîlfiroş di dewra Merwaniya ku badê kurê dostik ta qewimiye. Gelo li bajarê Farqînê çend hemîra hikûmdariya Merwaniya kiriye? Yek. Badê kurê dostik di sala 1985-1991 da Mîr Ebu Elî Hesen ku xwarzî wî ye kurê xwa wî sala 1991-1998 Emîr Ebu Mensûr Mimeheddewle 1998-1011 da Mîr Hesen Nasirdewle Ahmedê kurê Merwan 1011-1602 da Mîr Nîzamedîn sala 1622-1008 da birayê Mîr Saîd e yani birayê zembîlfiroş e. Şeş Mîr Ebu Muzaffer Mensûr sala 1008 û 1086 da evana jiyan e. û bajarê Farqînê hikûmdarî kirine. Wexta em pey dîroka Merwaniya ketin û em pey şopa zembîlfiroşî ketin kam ji ku derxin ji ku bînin em pey Merwaniya ketin ku me dizikê Merwaniya da me zembîlfiroş qefalt û me behsa wî dît û em ê ji we re bêjin. Em lê rast hatin. Me derxist ku navê wî eslî Mîr Saîd e û kurê Mîr Hesen e. Di sala 1994 Zayînê da mîladî da li bajarê Farqînê ku girêdayê bajarê Diyarbekirê Amedê vaye qewmiye. Bavê Mîr Saîd yani bavê zembîlfiroş Mîrê bajarê Diyarbekir bûye. Mîr Hesen ku dibe bavê zembîlfiroş e Mîrê bajarê Amedê bûye. û dev zembîlfiroş dev ji mîrîtiyê berdide zembîlfiroş zamanekî de wî jî mîrîtiya bajarê Amedê kirbû û dev ji mîrîtiyê berdide xwe dike derwêş û zembîla difiroşe. Mîr Saîd kurê Mîr Hesen ew jî kurê Mîr Elî ye ew jî kurê Merwan e û ji terefê dayîka xwe ve digîjin malbateka Kurd û digîje badê kurê dostik. Yani zembîlfiroş xwarzê eşîra Batka ye. Zembîlfiroş xwarzê eşîra Batka ye. û li ba min belge û kîtab hene ez bêguma bê kîtab tiştek ji ber xwe jî dernaxim û navêjim. Ez bawerim gelek Kurdê ku viya henekî îsprîkê bikin ku ji Batka aciz in ku bizanin zembîlfiroş xwarzê Batkayê gelek êdî wê jê hez nekin. Çawa ku Türk û Ereb û Faris bizanin Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem salatê Xwedê herdem lê bin ku bizanin Muhammed Kurd e ev her sê milletê ku min got Türk û Ereb û Faris wê dev ji dînê xwe berdin û wê dev ji pêxember jî berdin û wê ser kufrê jî herin û pêxemberî pêxembertî jî qebûl nakin. Çira wê bêjin Kurd e ji me re naazme. Neyse em warin ser hîkaya xwe. Zembîlfiroş bi husna xwe wek Yûsuf bûye Hezret Yûsuf pir delal û bedew bû. Gulxatûn jî ne kêmî zembîlfiroşê bûye. Ew jî bi husna xwe wek Zuleyxa bû. Tişta hatî serê Yûsuf û Zuleyxa ji sedî heftê hatiye serê zembîlfiroş û Gulxatûnê. Wan jî îskence dîtiye. Tade dîtine, zulüm dîtine, zindan dîtine, rev dîtine.
لی evîndarî neb delal û bedewî û birindîbûna însan û mirovan ye. Evîndarî cewhereke Xuda naxe bedena her kesî. Kesê evîndar di evîn û eşqa Xuda bimirin û her du jî bi hev re heramiyê nekin, her du jî di fedla şehîd danin. Wexta zembîlfiroş zembîla digerîne, naçe zikê hewşa hundirê mala, li ber deriya digerîne, ji ber Xwedê tirse pîrek têda hene naçin diyarê wan. û xwe mihafizet ke ji ber ku delal e jî. Ji ber ku Gulxatûn nikare zembîlfiroşê bixapîne û bîne hundirê qesrê, ev ê sirra xwe ji cariya xwe ra dibêje. Ji xizmetkara xwe keçik ra dibêje. Ku dilê min di vî derwêşî de heye zembîlfiroş û ez çawa wî bixapînim bînime qesrê. Belê. Carî dikeve pêşberê zembîlfiroş, kewê jî çi bêje? O wî dixapîne berî wî dide wê jê ra dibêje mîrê Merwaniya gazî te dike dibêje bira hemiyê selkê xwe bîne ji bona baxça ji me ra lazim e û carî jê ra dibêje bihayê selkê xwe jî giran bêje bifiroşe bi fiyeteka zêde. Lewra mîr gelek camêr e. Carî zembîlfiroş dixapîne û dike hundirê qesra mîr, dergevan jî derî lê kilî dike û dergevan jî alîkariya xatûnê dike û Gulxatûn hiş û aqil di serî de namîne. Me berê jî gotibû zembîlfiroş ku zembîlfiroş kurê mîra ye û dev ji mîrîtiyê berdide radhêle kulfetê xwe û ji qesrê xutê xwarê dikeve xaneyekî ku ne layiq û babeta malbata mala Mîr Hesen e, zembîla difiroşe û dibêje ez dixwazim ku bi destê xwe bi keda xwe xebatê bikim û xwe pê xwedî bikim, ne li ser hîsabê mîrîtiyê ku xilam û qerwaşa li ber destê min bixebitin, ew jî mîna me mirov û însanin. Ana jî camiya mala Mîra li Farqînê heye û nesla wan ana jî heye, belê ez wan nas nakim. Mala Mîra ji nesla Merwaniyan in. Nav û dengê zembîlfiroş digel Gulxatûnê li her derî bela dibe û her yek kilamê zembîlfiroş û oşxwara bi qaydekî dibêje û ji ber ku ji deva hatiye kirin. Zembîlfiroş debara xwe bi selika dike, kolan bi kolan soqaq bi soqaq digerîne, ji ber ku pir şîr helal e, her kes selikî wî dikirin. Ku ji mîrîtiyê derdikeve dive feqîr û jar û belengaz û pir xizan dibe û naxwaze kes jî jê re bibe alîkarî, dixwaze bi keda xwe û jin û zarokê xwe xedan ke. Wexta Gulxatûn dibe evîndarê zembîlfiroş, ew çax her du jî zewcandî bûne û du kurê zembîlfiroşî ji pîreka wî hebûye. Rojek ji rojan zembîlfiroş dikeve kolanê bajarê Farqînê ji bo firotana selka hevjîna Mîrê Farqînê yani pîreka jinka Mîrê Farqînê Gulxatûn wî dibîne û ne bi dilekî bi heft dila dil dikeve zembîlfiroş û li serê evîndar dibe. Navê zembîlfiroşê eslî Mîr Saîd bûye. Mîr Saîd. Navê Gulxatûnê eslî jî Banû Xatûn bûye. Navê pîreka zembîlfiroşê eslî jî Aliya bûye. Wexta Gulxatûnê zembîlfiroş dixapîne dive hundirê qesrê dawa xirabiyê lê dike. Dunya zembîlfiroş ser û binê hevdû dibe. û divê çawa ez ê vî karê xerab bikim ji Xwedê tirs bûye. Bi qiseta dezmêjê diçe xweşburca gelê da davêje xwar û direve diçe malê. Gulxatûn heta mala wî jî dihere. Debara zembîlfiroş ji ber nave û cihê mala xwe diguhêze Mîr pê dihese. Mîr ku pê dihese ji Gulxatûnê dibêje ez ê zembîlfiroş bikujim, na dibê nekuje bavêje zîndana tarî, eva bê pencere û davêje zîndana tarî bê pencereye. Piştî hev sal peyvê olayê de Gulxatûn û zembîlfiroş li cihekî leqay hevdû tên û li ser hev helbesta û şêra ji hev re dibêjin. û wexta zembîlfiroş dikeve qesrê da ew jî biryara ku di nava wan da qewimiye xeberdanê wan û feqiyê têra û melayê batê Şehmedê Xanê vê biryayê helbesta wan dibêjin dikine şêr û ferdek zembîlfiroş û yeka Gulxatûnê li ser hevdû dibêjin. Wexta Mîr Nîzametîn li Farqînê mîrîtiyê dike, Mîr Saîd jî li bajarê Diyarbekirê mîrîtî dike. Yani zembîlfiroş ji mîrîtiya Diyarbekir jî kiriye. Di wextê mîrîtiya xwe da xewnek divîne û ji hevjîna xwe ji jinka xwe re dibêje min dît ku tu li cennetê bûyî hûrî û qesra min û te hebû. û ji min re digotin bive derwêş û selika çêke û ji selika çêke û debara xwe pê bike. û dibêje dev ji mîrîtiyê berde xewna min wisa ji min re dibêje.
جنک جی حست که اویندار زلام خوی بخبره هفت کن و دفجمیریتی بردن و زنبیلا چیت که الولاتا دگره حتی مالا خوی تینه باجار فارقینه لبرا گل خاتون دبه اویندار زنبیل فروش و حتی میری فارقینه ویجار داوج زندانه چیروکا وان گلک دریجه بکنایی مجوارا گو بله مهنکی شعر و هلبست زنبیل فروش خاتونه که راستی جی عاشق زنبیل فروش بویه براستی جی زنبیل فروش عاشق خدا بویه امی هنک جوان هلبستی وان بیجن زنبیل فروش زنبیلاتینه کلان کلان دگرینه خاتون الحوالد بینه هجد چه عاقل نامینه زنبیل فروش لو کی روان بو کلفت و اهل و عیال بو حسنکی یوسف لبال بو دکر بخی دگر الپی قسمتی زنبیل فروش لو کی درویش کرم که تو ور پیش قیمت سلک خبی بیجه جو حسنات بو مگیجه زنبیل فروش لو کی بیا بیانی کرم که تو وربانی قیمت سلک تبزانی خلخامتش تکنزانی خاتوني وازتوبة دارم دلالي بعرز وعيالم زاروك برشيل مال ربي جورين كارم خاتونا بقرد الموري شغلنا ببكوتك وزوري ترسى مجرم بجوري خاتوني واستوبة دارم زنبیل فروش کر میرانه لاوکی بجن رحانه خدانه کوچ کو دیوانه خاتونه وستو بداری زنبیل فروش بو حاکمه پر عادل پرجی عالمه حزناک جزل مظالمه خاتونه وستو بدارم زنبیل فروش لو کی بیانی راست بجم تو پی بزانی من تج عشق دلهانی نره و سرخان و بانی درجه از به شعر کی بخوینیم بدنگ ناقده چونکه تلفن رانا گرد که بقده 15 دقیقه دروازده به خاتونی از فقیر و جارم از خدان مال و عیالم جترسا خدا نکارم خاتونی وستو بدارم زنبیل فروش لوکی فقیره کرم که سر تخت میره آخرت تو بکه جبیره ازم خاتون جنا میره خانم روشتن جنوره بجنو بالا تبی قصوره بویکم خالق غفوره آمنو ته جهف دوره خاتون دبی چاره نینه شرم نکه وره نوینه من بتدای اوینه لاوکو از اوین دارم لاو دبی ترسامش جباری دو حرام بین دیاری آگرک ویل ما بباری خاتونی وستو بدارم کش دبی لاوی رواله اگر حاجت زیرو ماله چه تخواست من کر حلاله لاوکو از اوین دارم لاو دبی از نه بخیرم هم جارم هم ده فقیرم جترسا حق نویرم خاتونی از توبه دارم کش دبی لاو که فقیره ور رازی لتخت میره قیامت بکه جبیره لاوکو از اوین دارم خاتون تو خوش مرحامتی آگر حرام بجان تکتی وای قیامت لپیمت خاتون از توبه دارم کش دبی لاوکه منی دلالی بجنا خدا تو تیتالی اجترا ببن برمالی لاوکو از اوین دارم حتی خود عرض راکم خیانت لکسی ناکم دل خودش خسار ناکم خاتونی وز توبه دارم کش دبی قاسکی ترونه لهمبر من لوی ایوانه بنهر البجنا خاتونه لاوکو از اوین دارم تو خانما نور و دری باو من کیر و خنجری تجارا از ناوم اری خاتونه وز توبه دارم کچه گو درگوان دری ورم بگرن وی نمیری باوجن زندانا جیری لاوکو از اوین دارم او کلها بلند آوا میره خوشکلی داویج خواره بقدرت رب جبار خاتون وستو بدارم خدا رحمه لوام که بخاطری وی